Ustralî ji sertaserî welatî li hev hatin bo berxwedana referandûma dîrokî ya mafên xelkên resenê welat ji berî rapirsiya 14 meha de. Bi dehan hezaran kes li bajêrên mezin beşdarî di çalakiya meşa bo belê kirin ji berî dengdana li ser berhevkirina mafên destûrî bo Ustraliyên resen ku divê danûstandin digel wan bêne kirin derbarê siyasetên peywendîdar bi rewşa wan ve. Ez guh nadim van rapirsiyan. Ez bawer dikim divê belê bit. Eger em bi ser kevin wê baş be û eger em bi ser neketin em ê hewleke din bidin. Piştî derbasbûna pêtir ji 200 salan li ser dagîrkirina Berîtanya rûniştvanên resen ku ev e 60,000 sal e li wêrê dijîn, jiyaneka kurtir, perwerdeka kêmtir hene û pêtir di girtîxanên polîsî de jiyana xwe ji dest didin. Li Melbourne pêtir ji 10,000 kes ji piştevanên daxwaza Ustraliyên resen keftine ser cada û dirûşmên deng bide bi belê helgirtibûn. Great, made me feel blessed. Ez hêst bi xweşiyê dikim. Ez hêst dikim ev dibe meşa me ya dawiyê. Bizane çend qerebalix e. But I'm hoping that people Hêvî dikim xelk xweşhizrên xirab dûr bixin û bi pêngaveke erênî bo gelên resen bibînin. Dawîtirîn rapirsê diyar dikin ku nêzîkî 60% dijî reforman in li beramber 40% piştevan in. Ev hejmara rengvedana rewşa giştiya Ustralya ye. Bo derbaskirina qanûna pêşniyazkirî divê piraniya Ustraliyan piştevaniya referandûma 14 meha bê bikin lê herwesa divê bi kêmî ve ji piraniya şeş wîlayetan dengên erênî ji çar wîlayetan bi dest ve bînin. Li gor qanûnê divê her kesek dengê xwe bidit û eger kesekê bê egerekî durist deng neda, dê bi 20 dolarên Ustralî bête cizakirin. Pisyara dengdanê dibêjitin guhartina destûrî û pênasînkirin bi gelên resen û hebûna dengê milletê resen û rûniştvanên girava Torres aya tu razî li ser guhartina pêşniyazkirî, Wezîra Jîngehê ya Ustralya piştevaniya daxwazên xwenîşanderan dikir. Ew dixwazin em karekê biçûk ji wan re bikin. Ew ji naskirina rûniştvanên resene û rûniştvanên girava Torresê di nav destûrî de bikin. Dijberên reforman û ji wan opozisyona parêzgar dibêjitin berhevkirina mafên zêdetir bo gelên resen bi wata durustkirina çîneka dî ya bîrokratiyê ye, herwesa gumanê dêxte li ser çawayetiya bikarînana dengê wan. Lê eger encamên rapirsiyê bi belê bin, hingê dê perleman biryarekê li ser bidit. Ez bawer dikim ev demeke dîrokî ye û niha deme em bêjin belê û li dû re em dizanin wê çi çêbibe. Bi hêviya guhartina bûçûna niştimaniya Ustralya, helmeta belê reklameka televîzyonî durist kir û tê de zarokek ji gelên resen derdikevit û dibêjit, Erê ez dê li welatekê mezin bim dengê min tê de hebit, erê jiyana min dê dirêjtir bit wekû Ustraliyên dî, divê ez jî biçime dibistaneka baştir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.